Zimanzan, siyasetmedar û rewşenbîrê Kurd Hemîdê Simayîl Axa ku di 28 Mijdara 2020 de ji ber koronayê koça dawî kiribû, di duyemîn salvegera wefata xwe de li gundê xwe Dêrika Simayîl Axa a bi ser Qosêra Mêrdînê ve hat bibîranîn. Bernameya taybet ji aliyê Weqfa Hemîdê Simayîl Axa ve hat rêkxistin ku ew weqif salek nîv piştî wefata wî li Swêdê hatibû damezrandin. Heta ku îmkan hebin em ê li cî û warê Hemîdê Simayîl Axa bîranînê wî çêkin. Û armanca weqfa me jî wek me got yanî armanca me yî sereke ku em dikaribin zimanê kurdî wek zimanekî mînorîtet bi dinyayê bidine qebûlkirin. Kêmanî giş eyalê min jî û min jî kêmanî xist gelekî ciya û gelê Kurd jî. Di çalakiya bibîranînê de li gel kesûkarên wî siyasetmedar, kesayetên civaka sivîl, hunermend û nivîskar beşdar bûn û boneya rojê bernameyên taybet ên hunerî hatin lidarxistin. Kek Hemîd karakterekî siyasî û kulturî bû di nav siyaseta Kurdistanê de. Hemîd Axa bo hineka gula civatê yî, bo hineka axa yî, bo hineka îşte bavekî baş e. Bo me bi xwe Hemîd Axa lawê Kurdistanê yî û siyasetmedar e û siyasetek serxwebûnxwaz meşandî. Bi saya vê weqfê zarokê wî, hevalên wî eger van xebatê wî bigihînin civatê û berdewamiya wê hebe em ê pê serkeftin bin. Hemîdê Simayîl Axa piştî derbeya leşkerî ya 12 Îlona 1980 an ji ber zext û guvaşên siyasî welatê xwe terk kiribû û bi salan li Swêdê bibû penaber. Lê di wî rewşa penaberiyê de jî wî her di nav kar û xebatên wêjeya kurdî de cih girtibû. Xemxurê zimanê kurdî Hemîdê Simayîl Axa wî du sal berê di demsala payîzê de jiyana xwe ji dest dabû û gelek kar û xebatên wî yê li ser wêjeya kurdî nîvcû mabûn. Niha weqfa ku li ser navê wî hatiye vekirin dixwaze ew karê ku wî nîvcû hiştine geştir bikin. Ebdulselam Akincî Rûdaw, Qosêr, Mêrdîn.